Xistin xanî bi xwe ê medenyayê yê sivîlayê lê xistin yanî gayeta wana ku medenya bitirsînin bi rastî. Yanî şara bi xwe dimnê sûkê de yî cê medenyayî ne cê meselen eskerî ne niqtak eskerî yî jî medenî ye û zerar li alemê hat û xelk ditirsin bi rastî û ev karek ne însanî ye. Niha ev êrîşê ser herêma me çê dibin, êrîşnî hovane ne ji hemberî dagirkeriya Tirk çê dibin li ser saziyê me medenî, li merafiqê me ê asayîşê çê dibin. Ev êrîş em şermezar dikin, bi tundî em şermezar dikin. Êrîşî hemû hacizê me ê nuqteyê me yê asayîşê û merekizê me yê asayîşê jî kirin. Asayîş ew hêza parastina hundirîn e, yê parastina gel e. Yanî asayîş ew jî beşek ji ji zariyê vî miletî ne. Em yanî îro ro hatî êrîşê xwe ser van medeniya, ser van sêvîna, ser ser mehetetê mehetê ê kehreba, ser ciyê arvan hûn lê dixin. Em îro ro em li wecihê te disekinin û em ji te re dibêjin em xwedî îrade ne. Bêtirî we miletê me li ser piyayê û di ber xwe dide li hember hovantiya dewleta Tirk û êrîşê wê li ser eqlîmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê berdewam bike bi şeklekî hovane êdin êrîşî ciyê mey ê sivîla ê herî ew ciyê ewlekarî herî ciyê gê milet tê jiyan dike û êrîşî miletê me dike ew dewleta qirker e.